Ev çend sal in ji bo parastina destkeftiyên Başûrê Kurdistanê her kes li benda yekbûna pêşmergeyên Başûrê Kurdistanê bû. Wezîrê Pêşmergeyan Şoreş Îsmaîl ragihand ku qonaxa yekem a yekbûna fermandariyên herêma yek û du ya pêşmerge pêk hatiye û li gelê Kurd pîroz kir. Li baregeha Fermandariya Herêma Yekem bi amadebûna Wezîrê Pêşmergeyan Şoreş Îsmaîl, fermandarên herêmên yek û du û nûnerên hêzên hevpeymanan qonaxa yekem a yekbûna her du fermandariyan dest pê kir. Wezîrê Pêşmerge Şoreş Îsmaîl got ku hêzên Pêşmerge gihiştine wê astê ku dikarin wekî saziyeke leşgerî ya pêşketî erkên xwe bi serkeftî bi cih bînin. کە هێزی پێشمەرگەی کوردستان سەرکردایەتی و کۆنتڕۆڵکردنی لەلایەن وەزارەتی پێشمەرگە وەکو دامەزراوەیەکی سەربازی پێشکەوتوو بتوانێ لە هەموو مەیدانەکانا وەکو یەک تیم وەکو وەزارەتێکی پیشەیی کارەکانی خۆی بە سەرکەوتوویی جێبەجێ بکا. Herwiha Wezîrê Pêşmerge tekez kir ku tenê hêzên Pêşmerge dikarin parastina ewlehiya Başûrê Kurdistanê bikin. تەنیا هێزی پێشمەرگەی کوردستانە کە ئەتوانێ پارێزگاری لە سەقامگیری لە ئایندەی هەرێمی کوردستان بکا و هەموو لایەکیشمان ئەزانین هێزی پێشمەرگەی کوردستان 100 ساڵ زیاترە کە بەرگری لە خاکی کوردستان ئەکا. Wezîrê Pêşmerge got jî ku heya niha 95 sedî gavên reformê hatine temamkirin û bi destkefteke mezin e. من ئەمەوێ بڵێم لە قۆناغێکی وەکو ئێستای هەرێمی کوردستانا ئەم هەنگاوە مێژوویانەی کە لە وەزارەتی پێشمەرگە بۆ پرۆسەی چاکسازی ئەدرێ و دەستکەوتی یەکگرتنەوە و یەکخستنەوە بەدێن دەستکەوتی گەورەیە. توانیومانە 95% زیاتر هەنگاوەکانی پرۆسەی چاکسازی. Derbareyî birîna hevkariyên hevpeymanan ji bo Pêşmerge, Şoreş Îsmaîl de wiha got. وەزارەتی پێشمەرگە، حکومەتی هەرێمی کوردستان لەگەڵ وەزارەتی جەنگی ئەمریکا رێکەوتنێکی کردووە بۆ ماوەی چوار ساڵ، مانگی نۆ ئەو رێکەوتنە کۆتایی یەت، یەنی عیلاقەی بەوە نییە ئەمریکا بڕیارێکی نوێ ئەیا لە پاشەکشەیە یا لە بڕینی هاوکاریەکانە، بڕین نییە کۆتایی هێنانە بەو رێکەوتنەی کە وەزارەتی پێشمەرگە و هێزەکانی هاوپەیمانان کردویانە ئێمە لە هەوڵە. Armanca sereke ya vê gavê ew e ku dabeşbûnên herêmî û partî ji holê rakin, da ku ew êdî navên yekîneyên wekî 78 an herêmên yek û du bi kar neynin û hemî di bin yek navî, yek fermandarî û yek disiplîna netewî de be. Endamê Rêveberiya YNK Salar Lale Serhed ragihand ku hevpeymaniya wan û tevgera nifşê nû ya bi navê Hevsengî û Vejîn wê di duwê tîrmehê de li Silêmaniyê bi awayekî fermî bê îmzekirin. Li Başûrê Kurdistanê di nexşeya siyasî de geşedaneke nû û girîng rû dide. Yekîtiya Niştîmanî ya Kurdistanê YNK û Tevgera Nifşê Nû biryar dane ku hevpeymaniyekî siyasî ya nû ava bikin. Endamê Rêveberiya YNK'ê Salar Lale Serhed ji medyaya herêmî re eşkere kir ku ev hevpeymaniya nû ya di navbera her du aliyan de wê di duwê Tîrmeha 2026 an bi awayekî fermî bê îmzekirin. Li gorî daxuyaniya Lale Serhed, navê vê hevkariyê wekî Hevsengî û Vejîn hatiye diyarkirin û merasîma îmzekirinê jî wê li Otêla Şarê Ciwan a bajarê Silêmaniyê birêve biçe. Hat destnîşankirin ku ev lihevkirin wê ne tenê Başûrê Kurdistanê, di heman demê de siyaseta li ser asta Iraqê jî bigire nava xwe. Serokê Tevgera Nifşê Nû, Şasuwar Ebdulwehîd, di daxuyaniyên xwe yên vê dawiyê de hûrguliyên li ser armanc û naveroka vê lihevkirinê parve kir û ev peyam dabû. Ev pêngava me ya avakirina hevsengiyê li tijî ti alî an partiyekê bi taybetî PDK'ê nîne. Armanca me tenê afirandina hevsengiyeke nû ya siyasî û baştirkirina rewşa birêvebirina Herêma Kurdistanê ye. Ebdulwehîd da zanîn ku her du alî li hev kirine ku di hikûmeta bê ya Başûrê Kurdistanê de divê postê wezîr di destê hevpeymaniya wan de be û wiha got. Armanca me ya sereke guherandina şêwazê birêvebirina herêmê ye û guherandina serokwezîrê niha ye ku ew ê bandoreke erênî li ser jiyana welatiyan bike. Ev hevpeymaniya nû ya di navbera YNK û Nifşê Nû de di demekê de tê ku Başûrê Kurdistanê xwe ji bo avakirina parlamentoyê amade dike û tê çaverêkirin ku ev gav bandorek berbiçav li ser hevkariyên siyasî yên pêşerojê yên li Hewlêr û Bexdayê bike.